Bi amadebûna hemû part û rêkxistinên Kongreyê Niştîmaniyê Kurdistanê civînek li bajêrê Hewlêrê hate lidarxistin. Behsa hatina Erteşa Tirkiye û burdûmanên herêmê û pêkînana hevpeymaniya Sunnî hate kirin. Seroka KNKê li Başûrê Kurdistanê dibêjît, Başûrê Kurdistanê keftiye di rewşa tirs û aloziyê de û hatina leşkerê Tirkiya tirs êxistiye ser endamên me. Û bi daxwabe ji ber ku Parlamena Kurdistan wek muesseseke neteweyî li Herêma Kurdistan netwane îş bike, tenya dimîne hîzb li ser hesabê xwe di çerçewa berjewendî xwe de siyaset dikin. Lê mixabin hîzb netwanin bergirî welatê me bikin ber dagirkeriya hewldanên dagirkeriya hem dewleta Turk li gel eniya Sûnî ye yekî gel welatên Sûd û Qeter hatiye çêkirin. Dixwazin Herêma Kurdistan destkeftiyê me têk bibin, welatê me dagir bikin. Endamekî Kongreyê Niştîmanî amaje bi wê yekê diket, pêkînana hevpeymaniya Sunnî li dijî terorê ji navbirina êkbûna Kurdan armanc e û dibêjît, her hêzeka Kurdî destî bideftê xwe teslîmî ji navbirina êkgirtina Kurdistanê kir. Ji ber hindê jî ew dewletê di wêrê de kom bûn bêguman ser nakevin. Çunku armanca wan ji navbirina destkeftiyê di neteweyê di Kurdistanê ne û ew dewleta bû Sunniya çêkirî li Sûriyê û li Iraqê li ser hisêba miletê Kurd çêkiriye. Kerkûkê û Hewlêrê ew cihê dît nav dane û ev jî em xiyaneteka neteweyî dizanîn her hêzeka neteweyiya Kurdistanî her çar parçê di Kurdistanê destê xwe bo vê tehalifê dirêj biket ji ber ku têkdana Başûrê Kurdistanê ye, têkdana Iraqê ye. Û resmîkirina dagîrkirina Kurdistanê ye. Herêma Kurdistanê ji her çar aliyan ve şer li ser û hatina grûpê DAIŞ tirseka herî mezin li ser Kurdistanê dirust kiriye. Lê endamekî KNK'ê jî dixwazît Tirkiye hêzên xwe di nav Başûrê Kurdistanê de bibe derê. Yek ji babetên here girîng yên evî kongreyî behs ji hatina arteşa Tirkiye bû bi nav Herêma Kurdistanê. Endamekî KNK'ê jî dibêjîtin, Pêkînana hevpeymaniya Sunniyan li dijî terorê pêkînan e li dijî êkgirtina Kurdistanê. Eyas Abdullah, NRT, Hewlêr.